Êvar baş temaşevan û şopînerên hêja. Ev demê we û her demê we baş bin. Bi we re ye Rogeş Yasîn li nav kampa Qoştepa ya penaberên Rojavayê Kurdistanê. Temaşevanên hêja bi hatina cejna Remezana pîroz û di roja yekemîn de ji cejnê em ê ji we re xelekek taybet pêşkêş bikin. Ev xeleka me wê taybet girêdayî bê bi zarokên li nav kampê. Me pirsine ciwan û sivik ji we re amade kirine û em ê ji we pirs bikin û kesê zanibê û zanîbê perseva rast bidê wê diyarîkê werigirê. Û her wiha ev xeleka me bi sponseriya marketa Qamişlo ye li devera Mamzawa û diyariyên me bi giştî ji cem wan e. Li benda me bin û zarokên xwe amade bikin û hûn jî amade bin da hûn xeleka me bişopînin li ser her du rûpelên me yê Facebookê û YouTubeê. Hêvîdar im ku hûn demek xweş bi me re bibûrênin. Vê gavê bi xatirê we.